Evara xoş bînerin çarpel medya ya panorama çarpelê îşev dîsa em bi rojevên germ ez û hevkarê xwe me Selîm Uzun û mêvanê xwe hêja Ronî Aydîn Dere lêkolîner û şîrovekarî siyasî em bi hev re em ê bûyerên dawiyê li Kurdistanê li dinyayê û li rojhilata navîn em ê bi hev re binirxînin û em hêvî dikin ku em ê bernamekî baş pêşkêşê we bikin û em dîsa dixwazin ku hûn bi pirs û têbiniyên xwe bernama me dewlemend bikin. Hevalêk hevkarê min ewkê wî înternetê ew niha were Mehmed Selîm Uzun lêva Ronî Aydîn Dere mêvanê me bi xêr hatiye sersera ser çava hatî. Slav hurmet ji temaşevana ve. Belê em zanin ku rojeva me îro giran e hem di rojhilata navîn de bi giştî û her wiha li welatê me li Kurdistanê hema bêje çar perçe daye berxwe em ê hinekî behsa wan bikin di serî de dîsa ji nêzik ve ku ji Bakurê Kurdistanê bi germî eleqedar dike mesela çekberdana PKK û ewkê Abdullah Öcalan ku ji Kongre Wanê donzdemîn re şandibû her wiha daxwaza Tirkiye û bêjin bi awakî ku PKK dibêje ez ê xwe fesa bikim û her wiha dewama wî de jî dê tiştên din gotinên Tirkiye jî hene gotinên Abdullah Öcalan jî û her wiha êhaliyên din ê siyasiyên Kurdistanî jî derbarê wî de hene. Birêz Aydîn em ê ew bikin hêj ku hevalê me heta ku were em ê dest pê bikin bi rastî çekberdana PKK elbet em tev dibêjin û eva gelekî salek em dibêjin di berjewendiyê doza Kurdistanî de ye û kesekî li dij wî anha ku dijatiya wî karê dike tune ye ji ber ku ew çek ku eva 10 sal zêdetir e ku êdî tu karek wî ji doza Kurdistanê re tune û bereksê wî ku zirarê wî hebû ku dewleta Tirkiye û dewletên din ji xwe re dixistin sebeb êrişê Başûrê Kurdistanê dikirin, li wê baregaçê dikirin, li Rojavayê Kurdistanê çûn gihîştin Efrînê û der û dorê wî îşgal kirin, bû hecetî kirin. Lê ji bo wê jî ew çekberdan û her wiha tu mena wî ji bo doza Kurdî jî li Bakurê Kurdistanê ku eva bû 10-12 sal bû tu ewkek wanê çalakiyek wanê siyasî jî li wê tune bû. Ji bo wê jî hemî aliyên siyasiyên Kurdistanî dibêjin eva helwestekî baş e heta hinekî ji wan ku eva 10 sala digotin êdî bira çekber de mena çekê nemaye û ewkê wisa lê kongre hate ew kirin em bêjin pêkanî di wî kongreyê de kongre donzdemîn elbet di wî kongreyê de Abdullah Öcalan wek perspektîv nameyekî şandiye ji kongrê re û di wî nameyê de bi rastî tiştekî ku di berjewendiyê Kurda bereksê wî ji bo Kurda tu tiştekî tune heta di wî nama xwe de tu hêjayiyekî Kurdistanî nehîştiye tu serokekî Kurdistanî nehîştiye ku hemiya wek dibêjin tûkaka kiriye hemiya nebaşiya ew kiriye û heta dev avêtiye ku dibêje zimanê Kurdî ne ziman e, dîroka Kurdî ne ziman e, ne dîrok e û ewan malbatên malbatên wan pêşewayên Kurdî Kurdistanê wek Şêx Saîd û wekî heta çe mehebatê tavê Qazî Mihemed û Berzanî Mela Mustefa Berzanî divê malbatê wan wek ewkê İsraîlî ku dema ewkê İsraîl de şerê İsraîl û ewkê de ku İsraîliyet difrota wî gunebar dike û paşê jî dema hayê dawiyê jî dixwaze dibêje ez ê biçim dixwazim Mesûd Berzanî re biaxivim li Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê dixwazim Partî û Rêxistinê Kurdistanî re biaxivim yanî di van nakokiya da em meriv çawa binirxîne wekî cenabê te hem lêkolîner e hem rewşenbîrekî ku van tişta ji nêzik ve dişopînê tu çi dibêjî ji bo
Naha birası em de pevajok ki gelek taybeti ra derbaz dibin. Çerte got yani tu kesek li dijî çek berdan an em bêjin xwe ne. Yani veya tiştek baş bu ji ber ku pêşiya doza Kurdî xitimandı bu û nava manipülasyonek pir mezin da bu. Yani doza Kurdî manipüle dikir bi demagojiyê gelek xirab. Yani veya çünkü tiştek ku Öcalan di Portugê xwe de nivîsiye an jî ew perspektîvê şandiye kongre yani têda tiştê hene ne ilmî ne ne ahlakî ne. Veya tiş pir mühim e. Yani mesela tamamı dîrokzanê dünyayê dîroka Kurdî, sosyolojiya Kurdî, antropolojiya Kurdî pir xurt dibînin û gelek de acibin. Mesela kesek ji xwe re dibe serokê partî mî lîderekî Kurdim ew jî viya erdêva dike. Yani hekaret dike. Daha analîz nine. Hinek analîz tê famkirine ama vaya ketiye nirxê hekaretê. Yani nirxê hekaretê wekî dijî mesela bêjin wextê ku dibêje em serxebûn serxebûnê mafê em bêjin federasyonê konfederasyonê û mafê kültüralîst ne gore sosyolojiya hindî. Mesela veya ne nêrînekî veya su çekiye. Çima su çekiye? Viya ji bo Kurda dibêje. Divira da manipülasyon heye. Divira da mesela demagojik heye. Mesela alım çewk dike. Mesela kayem ya bidin berçav. Hava gotine Öcalan va rêza hanê esas kurtasiya Portugî tebebîne. Yani Portugîza berê xwe gotibû temamî wî netewa Kurdî hedef dît. Yani netewa Kurdî çawa em bertiraf bikin. Ama Ziya Gökalp jî xwestiya bike. Eser neket ew de intihar kir. Evet, devleta Türkiye ve bu sadu çend sale wî tiştî dibêje. Belê devleta Türk ser çar sene dibêje lê ser neket. Yani Öcalan jî ser nakeve. Yani ne mümkün e ser bike ji ber ku bi rastî sosyolojiya Kurdî fam nekirine. Yani rêyî wî, tamarê wî çi qas di Kuraniya dîrokê de viya fam nekirine. Mesela müzika Kurdî, çenda Kurdî, em bêjin antropolojiya Kurdî fam nekirine. Yani veya neş fam kirinê tê. Ger fam bikirana an jî düşmanatî dikin. Yani akasa hakaret ne dikirin. Ser de tê de hakaret çi. Veya pir mühim e. Ama tenê mesela em bêjin sıkılandına mesela bêjin Gazi Muhammed yani vaka sıkılandına ki asle yani ancak via romanları çıkarım bunu sinir. Mesela Seyit Rıza hayatçı iqdamıcı mesela bir tarih şeveda gotuneci Kemal Saragot vaktini yekhalı kursi xist via o derece çağlayan mesela derece خوف کرد دلی ما وقتی کو او تاریه دا قیریا مثلا پر مهمه اما قیریا سر کوبارا ترکا قیریا سر کمالیزما مثلا ویا دیرو کملت دا ویا اون mesela امبیجن yani dışta diyor ki gerek mi aman gerek mi ruhi milleteki motivasyona milleteki anora milleteki anor tamam yani meru be anor hene milletçi be anor dijin veya gerek mi aman Ücar tabii Öcalan bana tabii bir hakaret dike ama Öcalan hakareti ünlü ne yani pırzu da dike peki MV Reza Öcalan mesela diyece Serxabun Federasyon an konfederasyon u mafya kültüralist gore sosyolojiya demamen ne başı ka embejin Serxabun dünyayı da sedun nodu haft devlet heye tamamı dünyayı da dünya parsel biye herkes tapyavi he tapya velativi ve netevi yekbuy da o bil kayde da netevi yekbuy he ka dünyayı meda ciki vala jitune, ciki xali jitune, ciki be devlet jitune Öcalan derket mesela vala. و ایروژی ji bo wî xaka xwe van millet şerê xwe dike.
Beraber hev. Beri. Ali de embeci mafya federasyonu an konfederasyonu. Gore netevi yek buy sedu çarda devlet bu federasyonu konfederasyon edişin. Mesela Çin'e si federasyonu zedetir federasyon hene. Van milletlerine payitaht yalan henen, embecin velat yalan henen. Ama da nava federasyonu. Embecin Hindistan'ı, embecin Rusya hafta federasyon henen. Mesela Çeçenci federasyonu ekine. Yani nüfus ya milyon eke, milyon nive çiye tam nizanım. Mesela embecin devleti nuava buna. Balkan'a. Mesela Yugoslavya haf devlet derken. Mesela Karadağ seri khas 600,000 devlet ekiye. Veya kış Öcalan yani vala derdhe davece çopi de Öcalan diroka kurdara gotu ya çop. Öcalan davece çopi. Davece çopi. Vapırmıyor. Peki vakildiçi devletin nu dert kevin holi. Dünya meda. Mesela dibin endamı neteviyek bu. Çama endamına neteviyek bu pırmıyor. Çünkü tu digeji tu dibi xudiye tapya xwe. Tu dibi xudiye mafê xwe netewî ji bo wî pırmıyor. Ger tu nebi xudiye mafê xwe netewî vî dünyada ciyete tune. Peki Öcalan çi dibêje? Dibêje civak. Civak tê çi manê em bêje ser terasekî si çirkes heye ew civakekî. Ne netewe? Mesela tu ji gelê kutra nevêjî netew veya düşmanatiye. An cehaltiye an nezantiye an jî em bêjin tu bi zanistî sosyolojiya Kurda de xudiyê terîtoryalya xwe terîtoryal pirmame xudiyê demografiya xwe miletekî ser demografiya xwe dijî gelê Kurd ser erdê xwe dijî bê erd jiyan nabe yani bê erd tu nikarî bivî xudî tu tiştekî xudî azadiyê. Peki çima Öcalan gere erişî vana bike vana inkar bike veya pirmame a duyemin mesela bêjin van derdorê apoîst pir bahsa wê dikin yani me jin azad kir pardon te jin çi azad kir jin nebe xudî welatê xwe erdê jinê azad nebe loderê em bêjin ewa teya ewlekariya teya leşkerî û siyasî tune nebe düşmin tê pasî digre davêje hindir davêje hepsê yani bi hezaran jinê Kurd de hepsa damin ha vajî Öcalan vala derdixe yani jin bivî qeydê azad nabe tu nikarî jinê bivî qeydê tikî sempatîzanê xwe ji bo hinek emelê xwe kar bînî jin gerek bibe xudî welatê xwe bivî qeydê azad dibe yani bi gotina bi dire azad nabe. İcar em warin serê wê yani mesela serfesikirine yani me got yani rın kirine bi rastî rın kirine xwe fesikirine bila qıtı problem tune a duyemin îdî Öcalan nema yani çima nema yani viyaj gorê em bêjin hezkirin me hezkirinê nabêjim yani Öcalan ji Brazdî xwe re ew ê vekîl yani parlamentoya Tirka da mesela wextê ku du meheberê çûyî dît hat îca daxuyaniya wî ya çapemeniyê de diya gotibû got bi rêz Öcalan gotiye em di paradigma Bahçeli de warin cem hev pardon peki paradigma çi ye paradigma de Tirkî dibêjin ya değerler silsilesi yani ji bo milletekî ya ji bo civakekî ji bo netewekî işte herî hêca fikr û ramanê herî hêca ahlakî a Bahçeli de warin cem hev daw xilas tê çi manê Öcalan giş Bahçeli bûn yek Öcalan giş devleta Tirk bûn yek Öcalan bi devleta Tirk bû yek yani ket hizmet ew bi devê xwe jî dibêje bi xwe jî dibêje na Türkiyeleşme jî siyaseta Öcalan Türkiyeleşme naha da Alî da mixabin 120,000 insan hatine qetil kirine vana elbette ez vana ji Öcalan dûr dikirim vana bi evîna Kurdistanê çûne çiya şer kirine hatine kuştine ama esir ketine em wisa bibêjin esir ketine de PKK'de çima esir ketine ji bo evîna Kurdistanê çûne lê siyaseta wan biye siyaseta Türkiyeleşme yani tê mana tê watay
Türkleşme. Akasa. Türkiye bundan. Sosyolojide Türkiye çünkü çıma mesela dikarım bivejin geli Bask an Katalan an embejin Quebec an dünyada milleti federasyonu kabul kırne gotune em dibin İspanyol gotune em dixazim bivin Kanadayı gotune em dixazim bivin nizanım yani tabiye dagirkeri xwe dibin. Tiştekî wisa tune ne? Mesela tiştekî dijî heye veya di zagonê di qanûnê her dewletê de heye. Ji bo ku tu bivî vekîl an jî em bêjin di ahlakê her milletî de. Ba prensîbekî ye ya prensîbek pir muhim e. Prensîbekî nav netewî ye. Mesela tu wextê bivî vekîl gerek tu ji wî milletê bî. Va yek. Yani tu gerek hemwelatî wî bî. Di me de hemwelatiyê tirkiyatî heye efhem dikim. Lê bi awayên moral gerek tu zimanê wî milletê bizanibî. A duyemîn gerek tu jî bajarê bî. Yani gerek tu jî milletê bî. Mesela ji bo ku tu Almanya'da bivî vekîl aslê te biyanî be doda problem tune lê gerek tu hemwelatiyê Almanî bî gerek tu Almanî bizanibî gerek tu Almanyayê berjewandiya Almanyayê biparêzî. Veya qanûnekî. Peki ême çar dikim ter ji İstanbulê ji Denîzliyê ji Muğlay Tirkatînin ew kesê ku zimanê gelê Kurd fehm nake dikin vekîl. Yani çima min behsa vîya kir? Nahava siyaseta Türkiyeleşme o siyaseta em ne netewin em civakin veya netewbûna Kurd hedef digire. Yani dixaze netewbûna Kurd têk bibe. Yani wekî Ziya Gökalp, wekî İsmet İnönü, wekî Mustafa Kemal fakat tiştekî heye ne mümkün e serkevin. Kes ser nakeve. Tenê belki emine kuan xanda dikin. A duyemîn nava mesela em bêjin di ew de jî mesela em bêjin hinek dewletê pir ew henin, giring henin. Yani bûne müttefikê Kurda. Bana netewî yekbûyî de em bêjin endamê daîmî ne. Wekî Amerîka, Fransa, İngiltere. Ji pênc dewletê daîmî sê hevî aniha em dikarin bibêjin müttefikê Kurdan in. Yani alîgirê Kurdan in. Siyaseta Öcalan çi ye? Dijî Amerîkayê, dijî Avrupayê, dijî İsraîlê. Watê çi watê yani di xala dîplomasiyê de jî dixaze pêşiya Kurda bigire. Düşmanatiya Kurda dike. Watê pir ciddî ye. Fakat hikmê lê nabe ew tiştekî dire. Yani İsraîl jî Öcalan ciddî nagire. Devleta Tirk aniha dixaze bişxulîne fakat ne mümkün e. Yani pêşiya azadiya gelê Kurd naygirtini va serê vî sed sala me yani dewletbûna Kurda. Yani kesê ku parêkî aha rojhilata navîn bixwîne siyaseta dunyayê bixwîne vîya dizanin mixabin pir dirêj kir. Baş gelek spas dirêjnîn ez ê cerdin werim batay pirsek min ê dinê jê ye. Birêz Selim tu bi xêr hatî tu hinek direng bûyî ber emkê internetê. Peki problema internet û kompîterê hebû Belê az bi telefonê dikevin. belê. Mesela û rêzwera û ji temaşevanên sosyal medyara. Belê me behsa ew kê kir bi Erê min gudarî Ronî Aydara me behsa perspektîfa Abdullah Öcalan kir û nama wî ku şandiye ji bo Kongra Donsdemîn ê PKK û fesahkirina PKK behsa wî kir. Divê de helbet gotinê cenabê te jî hene lê ez dixwazim yek li gor wî perspektîfî îdeolojiya dewleta Tirkiye ku heta niha eva sed salî zêdetir e berember Kurda pêk aniye û hê jî pêk tîne îdeoloji ferqa wî her du îdeolojiya çi ye yek jî gotina Selahattin Demirtaşî ew jî sê roj berê niha çar roj berê niha ew jî beyanekî da ew jî dibêje em li ser paşnavê Tirkî bûne Tirkiyeyî û em ê êdî ji bo Tirkiyekî ji serokê xwe zêdetir behsa ew wî kir analîza herî ew Selahattin kir ku serokê wisa dibêje ew jî wisa dibêje cenabê te çi dibêje. Yani te noktekî bingehî girt
و دوی نقطه دا پرساته براستی tam cidaye ya li gorî min ev projeyekî proja devleta Cumhuriyeta Tirkiyeyî proja sed sala duyemîn a Tirkiyeyî sed sala ew yekemîn wayî derbas bû li ser Kurda û Kurdistanê bi metodên leşkerî, îşgal, îlhaq, sömürgecîtî, zulm, zordarî, qarakol, garnîzona ew bû Kurdistan kir kolonî, müstemleke bi şiddet û bi evê ev sed sala duyemîn a Cumhuriyeta Tirkiye ku bi vîya wayî nav dikin vê carê kolonyalîzma ideolojik, politik ku dîrek milletbûyîna Kurda, dîrek nasnama Kurda hedef digire, mêjiya Kurda, dilê Kurda hedef digire û ev projeyekî ye, ev proja dewletê û proja Abdullah Öcalan û hemkarê wî nin. Ev proje tê çi vatê berî her tiştê wek min gudarî kir birayê Delal Ronî jî got Kurda wek millet înkar dike, hedef digire. Kurdistan ne welat e, zimanê Kurdî ne zimanekî ku bersîva milletbûyînê heta civatekî, heta bi gotina wan komekî bide, zimanekî ne fonksiyonel e, zimanekî primîtîv ku cuda cuda kom û grupa ew dikin û nav xwe de ew dikin. Berê Tirka digotin Kurd tunenin vekirî bû, digotin Kurdistan tuneyî vekirî bû, eşkera bû. Lê anha yani ji nav Kurda bi destê Abdullah Öcalan û partiya wî û derdora wî Kurda wek millet hedef digirin. Civatekî, xelqekî wek dîrokî bi îstikrar dike millet çinin zimane coğrafyayı yani axe yani teritoriyel coğrafyakî siyasiye zimane kültüre nasname vê milletê vana hemû hedef girtine li gorî min ev sömürgecîtiya kolonyalîzma nûyî li ser Kurd û Kurdistanê û ji evê talûketir e a berê talûketir e ji ber ku berê Kurda ji Kurdbûnê dûr dixînin bi Tirkiye bi Ankarê re girê didin ne tenê bi Ankarê bi Baxdayê bi Şamê bi Tehranê re girê didin ji ber ku Abdullah Öcalan ewa xwe da dibêje ku Kurd ne milletin berê milletbûyînê kom bi gotina wan kom komünîte û ji kombûnê pêktên kom teqabûlê em bêjin grûpên piçûk eşîr dike, tarîqata dike, dîna û mezheba û lokal mahallî grûpa dike û komünîte ji wan grûpên piçûk pêktê û kombûn jî di mena konfederasyonê da vana hemû wek werin ba hev û du ne milletin nikarin bibin millet, nikarin zimanekî millî ku yek millet kare pê bipêve lê li ser degerên etîk yani axlaqî û werin ba hev û du ew jî demokratîk komün ava dike ew pir tiştekî xeter e û Kurda bi vîya wayî hedef digire me berê yani hinek bölgeya da ez xwe Elazığê me me wextê xwe dida xortekî li çû ülke ocaklarî me ji bo ku bizivirînin ji bo ku karibe bêje ez Kurd im me şeş meyê xwe dida yek xortekî bi vîya wayî me Kurdên normal objektif Kurd bûn
ne hişmendiya Kurdî buwara hebû me dikir Kurd anha 6 milyon insan rê didin û bi vî projê bi Tirkiyeyê ra û ji milletbûyînê dûrketinê ra girê dide projeyekî wiha ye ji xetera tiştê ku me heya îro kiriye di mêjiya Kurda da di dilê Kurda da bi kolonyalîzma ku nû dixwazin ew bikin loma jî ew projeye müşterek projeye proja devletê Abdullah Öcalan û ew ê wayê dawiyê da Selahaddin Demirtaş ew jî daxilî wî projeyê bu esê xwe min bipirsî berê da jî me nas dikir hineka ew dikirin carna dengên ciliz derdikin ne wiha bû lêkîn miga xwe ew kir wî ew proje ji Abdullah Öcalan jî wê de tir bir ya paşname milletê Kurd kir Tirkiye yani ji vîya xirabtir îdeolojîk polîtîk müdaxelekî emberê milletekî civatekî nabe ev qismen dîtinên ew ên Abdullah Öcalan ji xwe ji Maret Bûkçin kopya kirine û aniye ew ê kiriye li gor Tirkiye entegrê Türkiye û Kurda kiriye ji bo Kurda kiriye wek îdeolojî û dibêje me îdeolojiyekî nû paradigmakî nû aniye û wek dîsa min gudarî kir birayê Delal wek got Ziya Gökalp tiştê ku Ziya Gökalp kir bingeha Tirkçiyê Türkçülüğün esasları turancılık bi sosyolojiya Durkheim ku sosyoloji evvela Cumhuriyeta Türkiye'de çava proja devleta Türk ji bo yek millet devletekî milletekî üniter pek anî ana dixwazin bi destê Abdullah Öcalan projekî li gor sala 21 cîbînin û bi vîya wayê Tirk navê wî dikin sala duyemîn û ew proje jî wek Tirkiye bê terör terörsüz Türkiye li wî navê da bîle Tirka Kurda terörize dikin yani ew qasî tiştekî xirab dikin ez ê bi rastî gelek tişta me re dixwaze bêje lê wextê me bi hudud kiriye ez ê xwe li ber gelek spas belê gelek spas biriz Ronî Aydin hem eger tiştê ku tu dixwazî lê zêde bikî û hem jî bi dîtina te beramber vê lîstikî vî ku dibêjin lîstikekî 100 salî zêdetir e ku li beramber Kurda û îro jî dewam dike bi awakî din dewam dike aliyên netewî Partiyên Kurdistanî malbatên Kurdistanî kesên Kurdistanî Kurd xwe giştî beramber vî bêjin planekî jenosaytekî nû divê çi bikin çawa dikarin bersiva vî tiştî bidin Naha te hevoka genosayd karanî yani genosayd çima genosayd naha di gorê kanunê netewîyek bûyî tipê jenosîdê şeş hebin yani bikuştin bombebarankirin zanim ji welatê wî binîva meqeres kirin adinê jî bi rêya asîmlasyonê yani planekî bi zanistî tu asîmletikî ji holê radikî veya jî dikeve nava suçê genosayd ve pir muhim e yani suçê mesela Öcalan yani di hev dîtinê xwe da yekî de gotibû em ê Türkiye İstanbul'e biginin Hakkari'ye, Çolemerge. Mesela divra da suçeki, van ne fikreki. Yani gelen fikru suça cevder bıxın. Sabah suçeki. Yani du milleteki an Öcalan hukuku famlake, an düşmanatit keş kurdara, tabii ki devlet Türk set saleviyat ki. Mesela embejin aligrivi, taraftarı, sempatizanı çağına vejin ya mecbur çi vi yani vi alikariye da ve mevlede xwe da ve
ما حرتش تاخد دواء شوا يعني شوا تركي اسطنبول هم بيجين عقارية يعني فشيء liderek ki çao sadece mesela belki yani tüccara biveci mankurt kırın na mankurt kırın bir kaydın ne jberku selida beli usanay xuyandre ama mezetkin yani 120,000 mri 120,000 yani kesi ku evine ki mezun şuna nava rafeon yani hecmaran 120,000 etümüzet ki 17,000 an evet dibêjin failî meçhûlûn û zanin bellî hatine kuştinê qetilkirinê pir muhim e tetikçiyê wan pirê wan kontrayê ku ji PKK qetiyan e ji wan digot îtirafçi ama pir muhim e mêzeke ji were behsa tiştekî pir dîrokî dikim a duyemîn öcalan bixwe jî dîsa di mahkema xwe de dibêje di zivir re dibêje ji bo çi viya dibêje ez wî jî nizanim gelek xwe bide qanetkirinê ji wan re dibêje me jî nav xwe da yani nav PKK da me 17,000 hevalê xwe kuşt va gotinê wî ye yani ez nabêjim niha tê çi watê yani li alîkê 17,000 yani bi destê dewletê lê tetikçiyê PKK'lî hatine şoxlandinê yani îtirafçiyê PKK'lî me vê fehm kir ladin dinê jî di hundirê PKK de kesê ku bi xayîntî hatine ew kirinê suçdarkirinê hatine kuştinê va bu 30,000 ya vaya bixwe jenosîdekî ye pekî çi bû ew hestiyê wan midya dewletê cikî kom kivîrû pişra birin îstenbolê di navçeya Sarıyerê de kirin nava beton kirin kaldırıma pê Tirk ser ra rêva biçin va pir bohata ye niha ez ji alîgirê PKK ra dibêjim yani di we de yani qet hissiyateke mirovatî yani van insanê ya giş hatin kuştinê hestiyan birin Tirka Sarıyerê de kir kaldırımê niha jî van ji we re dibêje ka em bibin Tirk Türkiyeleşme an jî ji we re qe nabêje netew an jî zimanê we re heqaret dike dîroka re heqaret dike vaya tiştek pir muhim e kanê min bibêjin nava vî du meyhanê de gelek kilşiyane rast e lê nebese gerek yani erd bi rastî namus e welat namus e gerek em welatê xwe xwedî derkerin em ziman hebûne mesela ji bo her milletî gerek em ya xwedî derkerin ji bo wî çi bêjim yani tiştê ku hatine gotinê ez naxwazim zêde li ser vîya biskinim bi rastî yani gerek em öcalan ji rojava xwe derbixin ji ber ku hatiye zanînê kî ye çi dike çi karî dike parekî jî em li ser mesela ez pir bêhêvî me ew ê li İranê rojhilat derkeve holê em ê werne wê yani em çi bikin li bakur têk çûne ama gelê me dijî yani bi hîstê xwe dijî bi welatparîzê xwe dijî ew ê vana fehm bike pir krêdî da PKK da Öcalan pir danê zêde danê tê gotinê ew kesê ku qîmet heq nake tu ji qîmetekî pir zêde bidî wî zerarekî pir mezin dete çîroka me parekî ji wisa ye Başa gelek spas Brez Selîm Uzun ji bo beramber van bûyerên ku ava 100 sala nû da carek din li dixwazin li ser Kurda ferz bikin û Kurda bixine wê derê beramber wî gele aliyên Kurdistanî xelkên Kurdistanê û ê ku hestên netewî bi wan re heye divê çi bikin ku bikarbin li dijwî derkevin bikarbin wî bîr û boçûnê bû helwestî bû wî ewkî pûç bikin Kak Mirza ne hewceyê merê dûr û dirêj te dî tehilla bike di wî rewşê da tiştê ku Kurd wek partî wek rêxistin wek girov wek dor û der û dor wek rewşenbê wek nivîskar wek akademisyen tiştê ku bike di dereceya yekemîn da li gorî min berê ew paradigma nû
همبری او پروژه دولت ترک سال دویمین به عبدالله اوجلان و دردوراوی را ایدئولوژیک mücadele. Yani vazife vatani tene ne a parti û rexstinê Kurdayê bi taybet ez bang dikim ji bo akademisyen rewşenbîr nivîskarê Kurd ra ser wî paradigmayê baş bisekinin çava Kurda ji salên şêstî heya heştê wek nûva jiyandin bi derzî têzên hereka netêviya demokratîka Kurdistanê ava kirin. Kurdistan koloniye sömürgeyî Kurd milletin Kurdistanê da rêxistinekî ser bixwe zarûrî dîrokî ye û têzên dinê stratejîk demekî îdeolojîk mücadele bû Kurd kirin Kurd îro jî hemberê ev paradigma nû milletê Kurd hebûna milletê Kurd tarîxa Kurdan parastina nirxên netewî ê milletê Kurd serokên milletê Kurd qehremanên milletê Kurd Kurd wek milletin heqê wan heyî ser axa xwe serbest û azad bi qedera xwe tayînkirinê bijîn ev tiştên esasî bingehîn stratejîk ve îdeolojîk mücadeleyekî gelek xurt û gelek alî pêwîst e yek ev piştî wî organizebûn bê wî tiştê ku Kurda ew biketinê wiha Kurd û somut dibêjim Kurd mecbûrin di her qadê da her derê da her walê de siyasî partiyê dezgehên sivîl û demokratîk bigire bi her kesimên civata xwe dîndar heta sosyalîst lîberal heta muhafezakar xwe organize bikin herkes li gor bîr û baweriya xwe organize bike û piştî wî yekgirtina Kurdayê yekgirtina hêzên Kurdayê yektî ya jî yekgirtina wan e ew noxta sîsiyayî a çara ez karim bêjim ku Kurdistanê da seraserê Kurdistanê di pêlekî pir xurt bilind dibe pêla milletperweriya Kurdan Rojhilat Rojava Başûr û Bakur û li cîhanê me dît ku piştî referanduma serxwebûnê ev Newroza 2025 nîşan dan ku binî da wek dikele û pêlekî xurt milletperwerî tê em mecbûrin wek millet wek rêxistin wek rewşenbîr wek akademisyen haziriya ya bikin bersîva wî pêlê û bersîva pêwîstiyên sedsala 21 bikin sedsala 21 ji bo Kurda sedsalekî cudayî sedsala 20 sedsala esaretê bû kolonyalîzmê bû zulm zordarî lê sedsala 21 pêşiya Kurda vekirî gelek sebebên di mintiqeyê de jeopolîtîk bigire coğrafî siyasî henin ku bi waxta bi dînamîkên hundir ê milletê Kurd hev û du digirin ew sedsala 20 ji me re vatiniyekî nû tîne em hemû aliyên civata milletê Kurd xwe ji vê re hazir bikin gor min ev e şaxis ez dixwazim bêjim mesela bi vî heqareta Abdullah Öcalan li serokê Kurda li pêşevayê Kurda ji Mela Mustafa Barzanî bigire ji Qazî Mihemed bigire ji Şêx Saîd bigire ji Seyîd Rıza û hemiya heqaretek mezin dike û em dizanin ku siyaseta Kurda li seranserê Kurdistanê eva çendîn sal e van hêjayiyên xwe bi nirxekî mezin
ببیرتینن جبینا چکن کنفرانسا چکن و فلان کن بیوان کن لدج وی حقارتا وی جسیچار دو پارتیان کردستانی باکوری کردستانی و بیجن چند روشنبیران زیدتر لدج ویا تر رفلسه کی نشانه گلو پیویش ند کر آنها لبر او که سعید رضا که حمی قوشکری و ایدن الوی توپ مناب گوتنا تو نکاری حقارت کی یاجی قادا شیخ سعید لدیار بکری درکتنا بگوتنا که ام وی حقارتی قبول ناکن ام نظام چپکی یاجی بیجن او اوین کد بیجن ریبازا مصطفی برزانی گلو لقادات چپکی یاجی او پیشوا قاضی محمد تو دنگه کی جوان که بیجن او که درنکت اوا سبب ویا چیه گلو مرو چهات کار ویرا شیرو ببکه و چما وسا نکرند به مرویجی ننرخینه راست yani lomajî banga me ji her kesî rayî yani bi rastî nayê qebûl kirin yani mala te ava bila her kes ji aliyê xwe de ew bike îro evekî vîdeoyekî min mêze kir kurdekî tabiî wiha Abdullah Öcalan û Selahattin Demirtaş ban wan dike yani her Kurd her rewşenbîr qed nebe wiha bike yani. بله برز رونit tiştekî tu bêjî hey divî mijarî de eger name derbas بلی em derbas bûn bi rastî mesela Öcalan yani min xwe yani min yani daya alîkî yani ez qîmetekî nadimê ji ber ku yani xwe kifş kiriye yani ciyê xwe kifş kiriye ciyê xwe gotiye em paradigma bahçeli de warince me bi xwe gotiye o jêra oxir be xwefesî ji kiriye îdî gel em li pêşiya xwe mêze bikin mobilizasyona gelê xwe mêze bikin em çi dikarin em çi zimanê xwe dikarin yani azad bikin dikin xwedî perwerde yani gel em li pêşiya xwe mêze bikin ji vir şûva yani ez bawer dikim sedî sed bawer dikim yani her tişt cîwî hey dewleta Tirk bi vî tevgerê vî ciyê tijî kiribû pêşiya doza Kurd xitimî bû ya niha bi vî fesikirina hanê va ciyê wê vala be ez werhêvî dikim yani yek jî konjüktûra rojhilata navîn jî gelek derfet dide gelê Kurd ez bihêvî me em vîya bidin alîkî bi re here yani بله gelek spas derbazê ew kê xwe dinê bibin mesela İran û İsraîlê em bêjin her diya bêjin di navan de elbet dewletên din ya jî aliyên din jî hene em dizanin ku ji heftê cotmeha 2024 virda ku şerekî li rojhilata navê pêşî ew kê dest pê kir Hamas û İsraîlê dest pê kir ew kên Hamasê ku êrişê İsraîlê kirin ew lê bû noxteyekî ku dibêjin êdî ji wê berfireh bibe piştî wê İsraîl bo xwe bernamekî çêkir ya jî bo ew kê çêkir bi giştî bi Amerîka û bêjin belkî hevkarên wî jî bernameyekî çêkirin ku dibe ev hilala şîa û ew kê Îranê ji ortê rabe dibê rabe eger ne ew belay serê wan hemî dewleta ye pêşî İsraîl der û dorê xwe temîz kir Hamasê paşê Hizbullahê paşê li Hûsiya da paşê ji wê hêdî hat li nav Sûriyê askerên ya jî pastarên Îraniya ji wê dûr xistin ji wê jî paşê ja dest avêtin ku ji Iraqê re gotin divê tu heşta şabî betal bikî nizam çi bikî heta anîn vê roj jî û paşê jî wextekî danî gotin Amerîka jî pê re gotin divê tu yê çekê nükleer atomî divê tu ew nekî çênekî divê tu hemî ew kê xwe bela bikî betal bikî ku ava ji demekî dirêj e li ser wî jî tê axaftin werhesil û ji bo wî jî roj danê gotin 6 roj piştê 6 rojê wî temam bû ku Îran bersivekî nedawan roja 6 û yeka İsraîlê êdî ku der û dorê xwe jî ew kiribû
evkekî jî temiz kiribû rabû bi awakî êrîşekî zaf profesyonel kir ku pêşî li ser generalê wan di nav malê wan da kuştin û pisporê wan ên çekê kimyewî ya jî çekê atomî ewana jî dîsa li ciyê wan da kuşt û eva demek ye eva nêzîkî heftek ye ev şer dewam dike û ev şer niha êdî em lê dinêrin cephawî jî çêdibe ji ber ku gelek dewleta eleqedar dike pê mesela wek Çînê Çîn seda bîst gaza xwe petrola xwe ji wê digire ku ew rê were girtin dê Çîn nizanim çi dibe İran ku nikaribe petrol bide wê dê ji aliyê aborî ve çawa be Rusya ji wê drona kiriyan heye diye ew dronê ku da Rusya nikare bide Rusya êdî xwe gerek kar bîne û Amerîka û İngiliz û Fransız û bêjin Alman jî bana yeko ana êdî helwesta xwe diyar dikin ku êdî piştgiriya İsraîlê dikin di wî warî û dibêjin dibêjin divê İran êdî rejima wî jî biguhere nahatine wî derece divî çarçoveyê da divî ewkî da elbet ji nêzik ve me jî eleqedar dike ji ber ku çar perçe me bi giştî Kurdistan di nav vî cendereyê da ye di nav vî şerê da ye bi vî awayê di Rojavayê Kurdistanê rewşekî êdî zelaftir çêbibe û her wiha Rojhilatê Kurdistanê firsetekî dertê wek salê not û yekî ku li Iraqê derket û paşê bû salê 2003 ku Sedam têk çû dê ji wan re jî firsetekî çêbibe derfetekî çêbibe aliyekî çêbibe ya jî dîplomasiyekî çêbibe ku bikaribin li wê ew bikin bi dîtina we ev şer dê li ku biweste li ku bisekine û di nav vî şerî da dê Kurd bigîjine çi ewkî Daha gereken Kurd bi sebir bin bi rastî mümkün e yani ew êrişa körfez ji bo dijî Iraqê ayekemîn a duyemîn çêbû û gerek em pir xwe nevêjin ber ez bar dikim saziyê li herêmê jî viya pir ew dikin dîqet digirin yani pir acela yûtun ne yani ji ber ku yani gerek rejim ewl pişta wî hûr be mujî wî beraber niha İran çertê zanînê yani welatekî emperyal e Rojavayê ravî de dîktatör e İçime emperyala gerek ciya dagir kiriye yani welatê Kurda dagir kiriye welatê em bêjin Azeriya dagir kiriye Belûçiya dagir kiriye yani welatekî dagir kere wekî de çi dagir kiriye bizim nava Lübnan wextekî yani bi rastî Swîsra rojhilata navîn bû li derê de Hizbullah darxist kir cehenneme berda yani rezîl kir perîşan kir di nava welatekî de welatekî ava kir çi mafî İranê hebû li derê Hizbullah ava bike li derê xwe digine heya Yemenê xwe digine wê digine çawa bêjim yani alîkarî de da Hamasê ew füzê Hamasê pişta derketolekî giraniyê İranê biye niha tabii yani bana pir ewn di Sûriyê de dîsa hebûna xwe nîşan dida li ser Kurdistana başûr jî gerek hekim dike İran bi rêya Heşdî Şavî gerek vacî ve xuyan ve niha proje mezin a rojhilata navîn BOP bi Tirkî dibêjin esas serokteyeviya dan Erdogan soz da bû lê Erdogan vana gelek xepand ereba 15 salê dawî vî projeyanê terxil xist yani dereng xist lê Amerîka mêze kir vî qeydî nabe yani serokteya vî proje da Netanyahu da İsrailê mesela bak İsrail bawakî pir tundî pir awakî pir ciddî lê xizan millê ew ê giş temamî hûr kir yani nigî millî giş temamî nava salekî de gibbela kir yani Hizbullah ew işte ew heyan Hutsi û Tutsiyê heyan ew Yemenê va pir muhim yani giş perîşan kir berda ji Sûriyê jî derxist ma Iraqê de mixabin İranî jî xwedî ew e hêz e rêya Heşdî Şavî û mandola wî ser hikûmetê heye û mesela bêjin van çiqas ew kê tengasiyê ji Kurdistanê re derdixin temamî bi siyaseta
İran'ı em yarın dizanın. Demek ki gelek evci yani füzeci avıtın Kürdistan'ı yani katliamcı çekiyor. Daha İsrail nava durada pır enteresan niske sesit generalu subayı yani bijarte gışkuşt. Yani bahsa derdora sesit kesidi be yani o bisi kesine sesit kesi. Ve pır enteresan. Yani velateki nüfusu 10 milyon tane velateki nodu 5 milyon daha yani İran niske 7 milyonu nava durada mesela bejin yani pırt seru bakır. Yani garnizonu yıkıst, embejin santrali nükleer hıst. Yani ha berdavame yani ketin roja hafta berdavame. Em çehevitkin, em vaki dışı Saddam yani Saddam basizma Suriye vaki hevin. Le Molao yani Ayatullah Hümeyni vanaji yakın. Yani evci ideolojiya nijasperestî persizmi û emperyalîstekî ji Saddam jî emperyalîstê rojhilata navîn bû. Yani herkesî xiz Kuweytî jî işgal kir. Ve gelek mühime dagir kir yani. Daha Irak'ı da derfet kedesi kurda. Rojava derfet de kedesi kurda. Li mixabın li dera bandora oy calan bi devleta Türk naxazın bi xudî federasyon. Ve pır mühime. Çima naxazım? Çünkü federasyon mafê netewane. Dibêje ji federasyonê jêrva kabul bikin. Çünkü tu nikarî bivêjî tu tişekî kabul neke. Yani jiyan tişekî wisa nikare ew bike. Peki kabul bike. Peki çi dibêjin ademî merkeziye. Ademî merkeziye çi? Ademî merkeziye mafê şaredarane. Şaredarê barîkî ha hekmî wî zêde. O li tu xud nabî xudî ewlekarî û xudî ekonomiya xwe û tu nikarî wekî welatekî xwe rêva bivî. Yani tu nikarî bivî xudî demografiyê jî. Va pir muhim e. Tu nikarî bivî xudî parlamentoyê jî. Tu nikarî bivî xudî şarederiya. Öcalan viya dixwaze birêya dewleta Tirkiye viya dizanin. Lê çi dixwazim bijim li dereda yani Amerika alîkarî pir mezin de rojeva Amerika pir xwest rojava bibe xudî statû mezekir vana da tiştek tune kabul nakin. Yani kesê pir zanyar jî ne mixabin. İcar demek ki şu va ev mazlum û hevalê xwe rêvebirê rojava fem bikin ku ger nebe xudî federasyon ewlekariya xwan da dikin wextê ewlekariya xwan da bikin mümkün ew jiyana xwe ji wan da bikin. Ew çetê ku wextekî li dijiyan şer dikirin ew çete ew operasyon ji wan re bikin. Çünkü îdî xudî ewlekariya xwe nin ji ber ku federasyon nin. Aviya fehm kirin ew federasyon bixwazin. Eloderi jî xudî yani hêvî me ku ew bivin xudî federasyon çünkü çıkas Türkiye û Öcalan nexwaze jî ew bivin. Em diya rizan. Mesela çima hûn ê bibêjin çima tu aqisa yani bawakî tundî viya dibêjî çünkü heya roja îro Kandil derek pır tiştan axaftin daxuyanî dide. San ne? Ve qe bîstiye Kandil gotiye ka rojava jî mafyaya bibe xudî federasyon. O ne bîstiye? Milli kolîn kiriye tişkî wisa tune ne? Çima navêje? Ji ber ku dewleta Tirk naxwaze. Ha Lê Abdullah dibêje bila rojava zûkê here bi Şamêra Rûnê. tabii yani bivin yek Yani di rojberê wî gotibû. yani çeva Türkiye'de dibêje ya toprak bütünlüğü yani yektiya Ardê Suriye. Abdullah viya dixwaze. Yani naha lê ew ê rojavayî fem bikin ku veya yani ew dawiya wan bîne. Ji bo wî ew ê federasyon bixwazin. Yani viya dixwazim bijim. Alî da rojhilat jî wextê yani İran tek biçe ez war bawer dikim ew ê rojhilat da evekî derkeve olı. Yani federasyonekî derkeve oldu. Em bibe xudî sêha federasyon û sêha federasyon Türkiye jî dorpêş dike. Pir enteresan e. Tirsa Türkiye va bû. Loma ben de Abdullah girtire. Tirsa Türkiye viya bû. Yani ji ew ê hûn bigirin
yani ji Qarsê heyan Afrînê Türkiye bi Federasyonê Kurda tê dorpêşkirine. Tirsa wî çi ye? Van perçenavê tesîrekî pir mezin bawayî sosyolojik, psikolojik, ziman û siyasî li ser Bakur bike. Bakurî jî bibêjin ya sêha federasyon derket oğlê em 35 milyon nîvê Kurdistanê ne. Sedem çi em naban em nikarin bibin federasyon. Mesele vay tirsa Tirka jî vay. Yani İsrail İran'ı dixe tık ditırsın. İsrail bombe baran dike İran'ı Türk xan nayê. Ew ji bo Kurdistanê ez pir bihêvî me, bi rastî pir bihêvî me û Abdullah Dayının alîkî em pêşiya xwe mêzekin gelê me Rojhilatê me ew ê dabin yani bi qelbê xwe têkiliyê dabin alîkariyê bidine bi rêya dîplomatîk bi rêya çi bêjim lobiya û bi rêya her awayî yani çi ji destê hatiye bi awayî moral jî yani ji destê hatiye em dawa bikin ji ber ku yani serî vî sedsaliya me ez werhêvî dikim Kurdewê bibe xwedî dewletekî. Belê. Gelekî spas bo van hêvî û pêşbîniyê te jî. Birêz Selîm Uzun cenabê te ev şerê hat heta ku biçe çawa bibe li gor konjüktûra îro ku êdî niha cephe kevş dibin ew de geveberê jî min got cephe kevş dibin li alîkî Îranê Çînê û hinekî jî Rûsya hem li wî aliyê hem li wî aliyê xwe tam nikare eşkere bike. Lê li aliyê din û dewletên İslamî jî yani Ereb jî nikarin zêde tiştek bêjin Iraq do civiya ji parlamentoya xwe nikarin biryarekî derxin ku bêjin wala em esmanê xwe digirin em qebûl nakin ku ji wê êrîş bikin nekarî wî jî wî biryarê jî bigire û her wiha aliyê Sûriye jî Sûriye dibêje ez qarîş nabim me eleqedar nake şerê İsraîl û Îranê ye ew nîne ew jî nikare tiştek bêje elbet werhasil ev şerreya heye de ev şerreya gelo li ser mesela çekin kimye çenki atomî ku wî niha ji do da ew ki İran dibêje em hazirin ku biçin rûnin û heta sibê jî di Almanya, Fransa û İngiltere li gel Îranê rûnin bav bin çünkü civînekî wisa dê çi bibe bi dîtina te ku İran bêje temam eva min çekî atom ew kî wî çêkirina wî berda û ez ê tu ewkekî wî nekim werin bikevin kontrol bikin gelo dê ev şer bisekine İran dîsa dê îdara wî îdara ku niha sîstema ku niha heye berdewam be yan na û li gel viya bandora wî şerê çawa digîje Kurda hem li çar perçên Kurdistanê jî bandora wî heye her yekî bi awakî ye lê ya herî zêde li Rojhilatê Kurdistanê ye çi dibêjît? Yani tabii pêvajoyekî nû dest pê kiriye. Yani dünyayê da lê em rojhilata navîn ser bisekinin ev pêvajoya nû bi her awayê bi xwe tiştê nû tîne. Yani berê her tiştî ez dixwazim bêjim ku dixwaze li Îranê rejîma xov terorîst bimîne ya jî bikeve. Netice itibariyle piştî vî şerê jî rojhilata navîn û İran jî qet nemimkune ku wek berê be. Şer timnî bi xwe re li her dirê da dîrokê da jî wayî şer û kaos bi xwe re guherandin tîne. Dîrokê da li her dirê da guherandinên hêrî mezin aştî jî têda statûko avakirin jî têda îtîfaq jî têda timî piştî şerêkî dijwar hatine holê sîstema ku hebû sala bîsta da dünyayê da piştî du şerra çêbû ara sala bîst û yeka pêvajoyekî nûyî û dünyayê da eger meriv vekirî nebêje jî
محالی بجی وک شر دنیای سیامینه و روجاتا ناوین مرکزاویا قلباویایی روجاتا ناوین گوهراندنه کی مزن چه دبن درو ایرادامه وک دیروک وک پیشوشونا جواکی و ستاتوکوی هبو وانا پیویست دبین مسوگر دکن که هنک تشت ببن تاریکی دا ایکو دخوازه روجاتا ناوین بگوارین هنن Avrupa'yı, Amerika'yı, İsrail'e. Ariki da jê ku dixwazin statûkoyê rojata navîn da henin biparêzin serê da çar dewletên kolonyalîst Tirkiye, İran, Irak, Sûrî û ev rejimên dinê esasen berê Kurda şer û pevçûn di nav van du bloka dayê. Kurd ji Kurdara rast hatî ne ku Amerika ya jî Avrupa ya jî Fransa ya jî İsrail bi rastî pir ji Kurda hez dikin. Ne? Berjevendiya Kurda di vî pêvajoyê da berjevendiya Kurda û Amerika û İsrail û Awropiya tîştî hebû du şerê emberê evê jî îşî dê jî wiha bû ew ji bo Kurdara firsatekî dîrokî bû her çiqas bedel dan ana jî wiha ye şerê ku bi hemberê Hamasê dest pê kir gav bi gav İsrail ser rêya xwe hinek asteng ji ortê rakirin hatî gihîştî Îranê ew bi xwe ra guherandinên mezin dramatîk bînin rojnata navîn de nabe ha diviya da wek te nav kir wek du taraf henin wek bloklaşmakî çêbûye ew blokekî İran e Tirkiye jî zimnî tê da ye Rusyayê Çîn e û blokekî dixwazin bigwerînin em wek însanên demokrat şoreşger bêguman em ne tarafdarê şerin lê şer carna bi xwe ra firsatên dîrokî tîne û ez dixwazim di vir da dîsa tespîtekî bikim ku Kurda kengê tiştekî destkeftiyê ketî destê wan dema şer, kaos, valatiyê da. Kengê li merkeza kolonyalîsta Ankara, Tirkiye, İran, Irak kaos, şer û valatî çêbûyî Kurda destkeftê nû xistine destê xwe. Ana jî wiha ye ê bi xwe ra valatiyekî bîne lê li vir tiştê hêrî girîng Kurd di wextê xwe da wextê rast da ciyê rast da û tarafê rast da ciyê xwe bigire. Şaxsen tirsa min a hêrî mezin di vî noxta de ev e ku Kurd qismekî ê ku taraftarê guherandina rojnata navîn û nûva dîzaynkirinê da ku vana li gor min aliyê evên jî wek dîrokî jî ê pêşveçûnê ciyê wan li wê dirê be. Bo me ferq nake. Ev kî dibe bila bibe. Rengê wan îdeolojî polîtik çi dibe. Lê tirsa min ev e û bi destê dewleta Tirk bi rê Abdullah Öcalan, PKK û derdora wan Kurd di blokekî ne di berjevendiya Kurda da cî bistînin taluka hêrî mezin rîskê hêrî mezin a hundirî ji bo Kurda ev e lê li Rojhilatê Kurdistanê ev tirs heye? Rojhilatê Kurdistanê da Kek Mirza milletperwerî xurt e ruhê Kurdîbûnê xurt e Kurd û Kurdistanînin federasyon jî bixwazin otonomî jî bixwazin ruhê Kurdî pêra heyî bi mana giştî da tuneyî lê evekî PKK pejak heye pejak ji anha da xwe ji hinera tiştera hazir dike ku me di serhildana jîn jiyan azadî de dît ku wê demê jî pejak berpirsiyarê wan got ku eger valatîk derkeve li Kurdistanê em wî erkî xwe da dibînin ku vî valatiyê dagirin. Ana jî mesajên wiha didin ev tê hesabê Îranê jî hinek ew ki hêzên dinê jî
و لی آلیه دنیا دا پارتی و ریخستنی کردا زیده کم حاضری آوان هی ایوک روژاوا کردستان روژاوا نبه لی ترسامن دیسا دوی نقطه دا پژاک و نابرن ریخستنی کردا دنیا دا پروبلم درکوه یا جی در نکوه yani eğer ez girê bidim بله rojata navîn da ev guherandinê ku çê dibin guherandinên dîrokînên firsatekî nûyî dîzaynkirina rojata navîn e di vê dîzaynkirinê da ne li gor dilê me Kurda be em bêguman dilê me da Kurdistanekî serbixwe heye heta yekgirtû heye lê zêdekê ciyê Kurda heye Kurd îro di rojata navîn da faktörekî mezin in û hêdî dibin aktörî jî hem di navçeyê da hem di ewa rojat di qada siyaseta navnetevî da jî herkes mecbûr e hesabê Kurda bike Kurd bûne parçeyekî koalîsyona ku hemberî Daişê eger ez ne xelet bim ji 26 devleta pêktê ew ne tiştekî basît e îcar İranê da jî piştî vîya vî valatiyê ev heyî lê em nekevin vî evê jî yani xeletiyê jî vî heyecanê ku yani eger dînamîkên Kurda ê hundirî yani qesta min wek rêxistin organîzasyon siyaseta rast û tarafê rast da cîgirtin tunebe hezar carî ew firsat werên jî zehmet e kes ne aşiqê çavê Kurdayê ne jî tiştekî dinê siyaset li ser humanîzma ku me dipara li ser internasyonalîzma ku me bawer dikir ya jî ser ne etîk axlaqî degerayî li ser çi ser berjewendî quwet û tiştê wihanin loma jî kî derê da ciyê Kurda menfaata Kurda hebe li gor berjewendiya xuya millî wê dirê bin li yek wicûd ne ku qismekî wî blokê da bin qismekî dî blokê dî da bin bi Kurtî ez dikarim werbêjim di vî manê da ez hêvîdarim ku dîrok firsatekî nû anî berderiyê Kurda lê ew dimîne Kurd ji vîyara çi qasî hazir in بله gelekî spas ez bixwe ji bo Rojhilatê Kurdistanê rêxistinên wan gelekî xweşbînim ji ber ku jiyana wan e heta niha wek cenabê te jî got li bingehekî li ser bingehekî netewî ji hema bêje ji dema Qazî Mihemed eger em ji wê ve dest pê bikin ji Simko û Qazî Mihemed vir de dest pê bikin ji wî çaxî de heta niha li bingehekî netewî mezin bûne wisa perwerde bûne û heta niha hêjî wisanin mesela pejake ez bêjim wek giyayê beş ye ez wisa hesab dikim li Rojhilatê Kurdistanê wek giyayê beş ye koka wî tune derûdorê wî zêde ewknî ne ji bo wî jî di wî alî ve zêde tirsamî tune zevzev ew ê bibe wekî hevkarekî dewleta Îranê ew jî zêde tesîra wî ez nikarim ew nakim ku hebe jî ji bo wê jî ez ê bêjim wala ez ê bêjim mala we ava eger lê pêşiya ku ez bidim xilaskirin ji kek ronê bipirsim ka gotinê wî yê dawiyê ya jî tiştekî ku lê zêde bike heye ya tune paşê jî em ê ew kifa bikirin Belê na bi rastî em gelek tişaxifîn yani em hêviyê xwe bilind bikin em demekî gelek yani bi kerocan re derbas dibin ez pir bi hêvî me yani sê perçê me ew ê bime Xwedî Federasyon dora perçê çara jî tê û em ê dewletbûnê bidin pêşiya xwe veya nexewne li rûyê dinê bi dehan dewlet hene nüfusiyan milyonekî jî nene çima em 6 milyon ser axekî gelek bi dewlemend em nebin dewlet sebep çi ye em tenê bahsa federasyona bikin ez pir bihêvî me yani ew ê gelê Kurd viya bijî heq dike yani mafê wî ye gelek spas ji we re û ji şevanê we re
Gek Mehmet Ma- Selim, işteraci, selam hürmeti bile. سپاس خوش سرسر Hoş bun. Bernameki de hevdit. Böyle سر چاوی بله gelek spas mala ve ava le dîsa jî em dikarin bêjin dibe aliyên Kurdî li ser bingehekî ku ya jî li ser pêşerojekî pêşeroja dewletbûnekî bifikirin li Evet. gor wî di naşxwara siyaset bikin divan şerê wiha da û ê pêşiya wî de û ji vî pêda jî dê tiştî wiha derkevne pêşeme wek netewî bifikirin wek hevî bifikirin û li gel hev bişêwirin em hêvî dikin dê wisa be û ancak ew pêşerojekî baş tîne ji me re ez gelek spasê we her diya jî dikim mala we ava û spasê temaşevanê me dikim heta niha ku bi me re bûne û spasê hevalê ku niha li pişt perdê ava saet û 10 deqe me îdare dikin spasê wana jî dikin heta bernameyekî din hûn bibînin xêr û xweşiyê de û xatirê we Sırçalı. نالا سپاس